Kîjan kulîl kadin sûcdar dike, yek yadin ber bi şermê dixe, ji ber ku zer bişkiviye. Dema çivîkek cuda bike wîtewît, kîjan çivîka din ewlê qedexe kiriye. Mirov hevdû dikujin, ji ber ku ziman û çermên wan neyêkin. Ax mirovna ax, ew kesên her tiştî dibînin û xwe nabînin. Ez carna xwe li vê cîhanê tikî tenê hîs dikim. Ji xwe demên din ez zanim ez tikî tenê me. Ji bo mirov tevlî nava civakan bibe, hewceyî bi tiştekî nîne. Lê ji bo mirov bi tenê û destê xwe be, pir tişt divê. Mirov bikeve odeyekê û derî li ser xwe asê bike. Ev yek di jiyana min de bûye tişta ji herî xweş. Li derve ez weke tolazeke xuya dikim. Li cîhana xwe ya hundir jî kesekî hissî û hestiyar im û ev min perîşan dike. Ji kesekî vediguherim kesekî din, ji ber ku kesekî xerab heq nake rûyê min yê baş bibîne. û ez wisa wastiyayê me wexta li rûyê min dinêrin, fêm dikin ez ji wan çiqas nefret dikim. Bibexşînin, ez hinekî dînikî me. Bibexşînin, lê divê ez bi kesekî re bipeyivim. Bibexşînin, lê ez hinekî xwe di nava civatê de dibînim, li bazaran, hinekî jî li ger û geştan. Yanî ya ez dixwazim ez bibêjim, ew çav, ew post, ew enîş, ew meş, ew awayên axaftinê. Bibexşînin, lê ew rûyên mîna kartonan dinêrin. Ew hêqehêqê ken yên naşibin kendibihîsim, ez mîna di nava dojehê de bim xwe hîs dikim. Çima em her tim neçarin, ji nava xerab û xerabtiran yekî hilbijêrin. Hûn bi kesên mirov jê nefret dike û hewildana pê re jê re dibêjin şaristanî. Ez jê re dibêjim sextekarî. Li şûna ku ez bibûme kulîlkek, pimpînîk û mêşên hingîvî xwe lê bigirin, ez bûm sileke pîsî ya mêşan bikişîne ser xwe. Ez aşiqê heywana me, bi mirovan re pirsgirêkên min hene. Fikirîn ne baş bû, diviya bû mirovan karî bûye, me jî rawestan da.